Navê min Dîlber Şemo ye, Rêveberiya Jin ya Belediya Dirbêsiyê me. Niha em xebatê jin li vê dekê dimeşînin. Ji xwe destpêka vê meştelê em bêjin 2016 bû. Ji xwe taybet di meha Adarê de hat ji xwe em bêjin wek qelemê dara hat danîn. Navê wê meştela heştê Adarê ye. Ji bo çi meştela heştê Adarê? Ji ber geçê di heştê Adarê de bû wek diyariyekê ji hemî jinê cîhanê re. Yanî ji ber ku cejna jinê di heştê Adarê de ev meştel jî ji xwe wek em bêjin bernamcê me yê wê salê bû. No ev meştel bê çêkirin ji bo vê rojê. Bi rastî xebatekê gelkê xweş bû. Yanî ev qelemê dara hat danîn yanî taybet darê tirî û darê zeytûna bû jî. Darê yanî em bêjin çi enwanî tirî tê de em bêjin gelkî baş in. Newekî anîn gelkî baş bû. Qelem bûn. Yanî ille jî teab jêr lazim bû heta piçkê mezin bibin, heta em bêjin hemil bigirin, heta em meşrû bi ser keve. Em bêjin niha ev bûye sala sisiya. Ev ev proje em bêjin em bûn warîdat na jê dibînin. Em bêjin wek jinê şehredariyê. Mûsimê pel jî tê firotin, mûsimê tirî jî tê firotin. Ille astengî bi me derbas bû heta em bêjin ev proje bi ser ket. Yanî em bêjin meştelek teqrîba sê dolmayî av jî jêr lazim e. Yanî her tişt înayet jêr lazim e. Lazim tu li van daran miqate bi heta ev darana baş yanî em bêjin mezin bibin. Yanî em bêjin xebat baş dimeşe. Ji xwe jinek em bêjin li vê dikê kar dikir. Em bêjin vê dikê jî derfetek da jinekê kar bike. Piştî ev meştel mezin dibe ji xwe demê pêşî de jî jinek tenê nema kar tê dikar bike. Îcbarî em dikarin ya malbatekê derbas bikin ya jî em çend firsetê kar jî derbasî em hinek jinê dinê ji tevlî vî karî bikin. Bes em bêjin a herî muhtemel ino em çî bikin ino malbatek bi ji ber mûsimê yanî em bêjin meştel alîka êvarî jî kar jêr lazim yanî danê esir av dana yan ka mûsimê havînê de kes nikare biro av bide ji ber dar Pê eşk dibin. Gerek hesran di hînkayê de bi ya hînkaya sibê ya hînkaya esir de bi. Yanî a muhtîmala herî mezin em malbatekê têxin vê dekê di demê pêş de. Ji xwe me projeyê jî rakirin ji bona vê meştelê. Yek jê em bêjin teswîra wê xera bûbû. Me teswîra wê çêkir îsal û ya di da jî ew ê du xurfe bê avakirin. Ji ber ku xurfa li vê dikê biçûk e yanî heresek li tê dimîne. Gorî yanî bêjin derfetê me yê berê hew xurfa tenê dest me kir. Niha na me proje rakirin ji xwe kutla wê jî hat xesisandin. Ino xurfe xurfe din jî lê zêde bibin. Em bêjin wek xaniyek bê çêkirin ji bona malbata derbasî vê meştelê bibin di wê xaniyê de. Projeyê me ji xwe em bêjin wek jin bêtirtir girêdayê xwezayê ye. Bi rastî em dixwazin her tiştê em em tê dikar bikin girêdayê xwezayê be. Tebîetê bi. Niha em bêjin xebatê meşterê wilo derbas dibe.